Got wezîr di rojeke girîng de gihîşte Hewlêrê. Çima rojeke girîng e? Ji ber ku îro heftê Kanûnê ye, yanî heftê meha danzdan e, roja ala Kurdistanê ye. Îro li bajar û bajarokên cuda li Rojavayê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê, li derveyî Kurdistanê roja alê li ser dengê sirûda Ey Reqîb hate pîrozkirin. Dîmenên hûn niha bibînin, dîmenên Qamişlo ne, dîmenên Dirbîsî ji me re hatine. Ala Kurdistanê bi fermî roja 17 Kanûna 1945 an yanî berî 74 salan li ser banê Komara Kurdistanê li Mehabadê li Rojhilatê Kurdistanê ji aliyê yekemîn Serokkomarê Kurdistanê ve Qazî Muhemed yan jî Pêşewa li wê derê hate bilindkirin. Lê Ala Kurdistanê di salên 1927 û 1930 de jî ji aliyê Rêberê Serhildana Agrî Îhsan Nûrî Paşa ve jî hatibû bilindkirin. Ev dîmenên Qamişlo ne, hûn dibînin xelkê me ye li cadê rawestiyane Ala Kurdistanê bilind dikin, bilind kirine û wê rojê pîroz dikin. Pîroz dikin ala Kurdistanê, ala berxwedanê li her çar perçê. Ala Kurdistanê wek ji we re şerh bikim, ala Kurdistanê şîrove bikim, ji jor ber bi jêr ve li ser sê zemînan pêk tê, di nav de jî roj heye. Li jor rengê sor e hûn dibîn dizanin, li naverastê spî ye, jêr jî kesk e. Roj jî di nav alê de ye, bi tîrêjên rojê jî 21 tîrêj in. Rengê sor sembola şoreşê, sembola xwînê, sembola hêzê ye. Rengê zer jî ronahî, tîrêjên rojê û hişyarî. Rengê spî rengê aştî û aramiyê ye. Û rengê kesk jî ku li jêr alê ye, rengê welat e, parastin û ciwanî û xweşiya Kurdistanê ye. Komeleyê me, komelê rêxistinên civatê kurdî di sala 1919 de û 1920 de ev al pêk anîn. Ji çar renga, her rengek nîşana perçakî ji Kurdistanê yî, alîkî Kurdistanê yî. Her rengek jî nav û nîşanê wê hene. Sor xwîna şehîdê me yî di dîrokê de. Kesk erdê Kurdistanê yê. Gewr silm û selamet û eman û amintî ye. Roj rojeke tarîxî ye ew jî di dîroka gelê me de nîşana diyanatê kevn e. Roj 21 çaxê wê hene nîşana 21ê Adarê ye, roja Newrozê ye. Demekê ev ev ala hanê aleke dîrokî di dûr re sala 1927 de Komeleya Xwîbûn a ku doza îstiqlalê dikir wê komelê ev al bi cî kir. Di dûr re di sala 1932 de Mîr Celadet Bedirxan di kovara reqemî yek de a a Kurdistan kir xîlaf jê re ev ala Kurdistanê. Di sala 1931 û du da û siya de Îhsan Nûrî Paşa ev ev ala hanê vegirt. Di dû re şorişê Berzaniya jî seranser ji Sihîd û Hetanî bigê bigê şoreşa Eylûlê ev ala han bilind kirin. Bêhtir taybetmendî ku wê çêbû di sala 1946 a de wextê ku Cemhûriya Mehabadê îlam bû bi destê Qadî Mihemed wê çaxê ev ala hanê bû aleke Kurdistanî ji dewleta Kurdistanê re ji Cemhûriya.